Ji aliyê Kongreya Jinên Azad ke ji ave li Amedê li navenda saziya çand û hunera cigerxwîn kampanyaya Jin Xwedî li rêberê xwe li axa xwe û li azadiyê derdikevin hate li darxistin. Di daxuyaniya çapemeniyê de siyasetmedarên jin gotin ku divê jinên Kurd li êşên axa Kurdistanê Xwedî derkevin. Bi hevparî dîsa milli bidin millê hevdû, dest bidin destê hevdû, em van êşê xwe ji holê rakin. Ji ber wê jî pêşengiyê civakê a Kurdistanê her tim mirov dikare bi rehetî bêje jin dikin. Jinê Kurd her çi qas şer li ser serî wan qewî me bêjî, dîsa jî li ber zindana o dîsa em bêjin di kuça da her em bêjin roj jî ji nêzik de şopandin li gora wê xwe eyar kirin. Li gor siyasetmedarên jin kampanya li gor rewşa Kurdan ku di tê de ne gelek giring e. Lewra tevahî Tirkiye di rewşekî xirab de derbas dibe. Di vê rewşê de peşketina jinan li axa Kurdistanê de dikare guhertinekê çê bike. Di pêşarojê me de di pêvajiyê gerekî em wisa binirxînin û ku em encam bigirin ji bo encamê jî bi rastî herî zêde herî giring pêşketinê jinê ye. Pêşxistinê jinê ye îro jî em dibînin jin ji bo azadiyê serokatiyê xwe xwedî derdikeve ji bo heya azadiyê serokatiyê xwe jî li qadan li kolanan û bi çalakiyan û bi civînan û bi semînaran vî pêvajiyê berdevam bike. Kampanya wê şeş heyvan li hemî bajarên Bakurê Kurdistanê bi çalakiyên cûr bi cûr berdewam bike. Sevda Kaplan, NRT, Amed.